Em niha li gundî Şêx Çopên in. Va gundî ekolojî em kevirê esas jî re datînin. Li vê derkê 60 nû ji bo ortê heywanatan û ortê nebatatan em li vê derkê çê dikin. Niha merheleyê sifteh em dest pê dikin û înşallah em ê di wexteke nêzik de jî ew merheleyê heyanê Mêrdînê jî em ê wa her 60 nû jî em ê giştiyan temam bikine. Ji ber hedef eda armanca me ji vê proje ku em kanibin bîa biparêzin. Ji ber pir nû ji heywanatan û ji nebatatan inqîrat dibine. Em jî kanibin wa tiştan biparêzin. Li hêviya me jî ku em karibin pêşerojeke xweş ji zarokê vî welatî re çêbikin, ew jî bi çi de girêdayê? Bi parastinê bîa de. Yanî ber hûn zanin di dinyayê de gişkî hîro şerî bîa tê kirine. Yanî em dinêrin di halî çêkirinê meamelan de, di halî çêkirinê ew dûmanê hane çê dibe, tewazin. Em dixwazin ku em karibin tewazinekê çêbikin, karibin vê bîayê biparêzin, karibin jî Çi ji dest me derkeve jî em wek şaredariya bajarê Kobanê em alîkarê bikin bi îdara bîa re û em ê kanibin bi wan re alîkarê bikin ku em kanibin va projeyê xwe bi serkeftî derbas bikin.